İro eme qala çend filmin bu Kurdî bikin. Çima? Ji ber ku di festîvalê de têne nîşandayîn. Festîvala Fîlman a Stenbolê îsal di navbera nehê Avrêlê yani nehê Nîsanê heta 19 Avrêlê li dar dikeve. Nû dest pê kir. Têde 140 filmên metrajdirêj, kurtefîlm û belgefîlm hene. Ji wan çend heb bi Kurdî ne. Ne ku temamê wan bi Kurdî ye, têde Kurdî jî heye, em wan derdixin pêş. Yek ji wan filmê metrajdirêj e. Filmê derhêner Erol Mîntaş e. Erol Mîntaş çend sal berê bi kilama dayîka min li festîvalê bû û filmê wî li gelek ciyan hatibû nîşandayîn û hatibû ecibandin. Vê carê bi strana axê li festîvalê ye. Erol Mîntaş li ser Kurdên diasporayê, li ser malbateke Kurdê li diasporayê li welatê xerîbiyê kişandiye û mijara xwe girtiye dest. Festîval hênû dest pê kir. Min temaşe nekiriye lê ez hêvî dikim û bawer dikim wê tiştek hêja be ez ê jî temaşe bikim. Ji bilî wê çend hep kurtefîlmên me hene. Tuğba Yaşar bi navê Rengê Kevir kurtefîlmekî kişandiye. Tuna Kaptan bi navê İshak kurtefîlmê xwe kişandiye. Berna Stera Değirmen jî Aşk ve Diğerleri bi kurtefîlmê xwe li festîvalê ye. Di beşa belgefîlman de jî du heb belgefîlmên me hene. Yek jê li ku dera çîroka xwe me du derhênerên jin kişandiye. Nalîn Acar û Adar Taş. Ew ketine du çîroka jinan. Du derhênerên jin ketine du çîroka jinan. Wê hêja be mirov çîrokek bise temaşe bike. Belgefîlmên din siyasetmedar û nivîskar Orhan Miroğlu kişandiye. Bi navê Posta Kutusu di Sid û Sêzdeh Diyarbekir. Orhan Miroğlu jî yek ji wan kesan e ku di derbeya 1908 de li girtîgeha Amedê bû. Wî ev mesele kişandiye. Bi xwe çûye nava girtîgehê û temaşevanan dibe wê serdemê. Mühim e mirov qala wê serdemê bike û mirov guhdariya wê serdemê bike û carek din wê serdemê bîne bîr. Helbet di festîvalê de gelek fîlm hene. 440 filmên metrajdirêj, kurtefîlm û belgefîlm hene. Yên Kurdî me nexandin lê yên xweşik, yên serketî û gelek fîlmên din hene hûn dikarin li wan jî mêze bikin. Festîval heta 19 Avrêlê dewam dike.